Gundê Dîzgût lê tunebe, ew gundakî xerabe ye. Gundê Dîzgût lê tunebe, ew gundakî xerabe ye. Wî le minê, wî le minê, zerya min çû pez xwe danê. Wî le minê, wî le minê, zerya min çû pez xwe danê. Me got zerî birevînim pêşî kete zivistanê. Dikim zerî birevînim pêşî kete zivistanê. Ji Dêrsimê ji datime qolê zêran yek ji kêm e. Ji Dêrsimê ji datime qolê zêran yek ji kêm e. Xey ji Xwedê kes nizane wez nesîbê canê kê me. Xeynê Xwedê kes nizane wez nesîbê canê kê me. Wî li minê, wî li minê, zerya min çû pez xwe danê. Wî li minê, wî li minê, zerya min çû pez xwe danê. Me got zerî birevîne pêşî kete zivistanê. Min got zerî birevîne pêşî kete zivistanê. Gelek spas. Temaşevanên delal dembaş ve gişkare li her derê ku hûn me temaşe dikin, dengê me dibîsin. Em îro bi bernameyeke taybet bi we re me, mêvanê me ku hûn jî dibînin Gavadîn Stran kirî xweşik ji bo derkir, hunermendê hêja Delil Dîlaner ji Almanya hatiye Amerîka û îro jî mêvanê Dengê Amerîka ye. Em li ser navê ve hemiyan xeratina birêz Delil Dîlaner dikin. Gelek spas Mutlucan. Em jî silav û rêzê xwe ji bo hemû kesên ku niha li me temaşe dikin re dişînin. Spas spas. Di serî de hinek em dixwazin ser seredana te bizanin tu çima li Amerîkayî hinek bo temaşevaran me agahî bidî em ê kêfxweş bin. Belê. Tu zanî berê çend roja yanî fîlma me navê Kurdistan Kurdistan li New Jersey hate weşandin. Me Li vir ez dixwazim bêjim taybetiya ji bo wê tiştê hatim û ew fîlm jî hûn wek dizanin ber zêdetir ser jiyana min û dengbêjî û vegera me yê welat û piştî 20 salan birêz hevalê min ê hêja û delal Bülent Gündüz ev proje bi xwe ya wî bû ew fîlm Silava xwe jê re jî dişênin esas gerek ew jî bihata ez carekî din ji bira ji ber çavê wî bi ronî be zarokek bo wî dîsa çêbû. Pîroz be. Enes jî hate cîhanê ji nû va ji ber wê ew nikaribû bihata ez. Mecbûr mam ez werim û ji ber wê wexta em hatin vir jî me got ji bo gelê me yê Washington û Chicago jî wana ji konserekî hem fîlm hem konser em ji bo wî hatin. Ê Chicago 18 mehê wê dest pê Film min film temaşedan hêja şemiye borî bû film min bixwe jî çend hevkarên me li vê derê me film dît. Bi rastî filmekî pir hêja ye. Tevî ku tê gotin jiyana te ye Tiştê ku min dîtî fîlmekî pir rengî ye. Gelek mijarên girîng û kûr tê de hene. Em bêjin çanda kurdî dengbêjî ye. Kurdî ku niha xeterî hindabûnê li ser wê heye û her wiha li sembola li ser jiyana Egîdê Cimo de sazbendek hunermendekî pir hêja. Yani gelek tişt tê gotin ne tene jiyana Delîl Dîlan e ne wisa? Ez ji xwe li wir jî fîlmê taybetî jî li New Jersey gelekî kesên ê biyanî jî beşdar bûbûn ê Amerîkî jî hatibûn wana jî pirsîn. Min li wir jî bersîv da, min got ku ev fîlm erê wekî dokûmentarekî wekî ewekî em fikirîn vegera min ê wir lê paşê piştî ku senaryo hate nivîsandin ji nû ve fîlm ji jiyana min ez wek sembolekî yanî wek hunermendekî kurd yek ji wan hunermenda piştî 20 sala vedigere welatê xwe têkiliyê wî zêdetir bi hunera dengbêjî re Yanî wekî karê ku dikîm esas. Ew ne karê min şexsî ye, karê hunera miletekî em dikin. Ji ber wê pir girîng bû Bülent ya pir yanî helda em bêjin wekî mijar û ewa esasî ew e. Ya din têkiliyê di navbera taybetî jî dengbêjên me têkiliyê di navbera mamoste û şagirt. Wexta hate mesela mamoste û şagirtiyê de Egîtê Cimo bi xwe jî mamosteyê min e. Mamosteyê ez mey li Ermenistanê li gel wî hîn bûme. Ew jî bi wê awayê Egîtê Cimo jî şexsiyeta wî li wir derê ne wekî Egîtê Cimo sembolek ye di muzîka kurdî de. Taybetî jî di wekî mey de yanî hebûne hebûne lê hostekî wekî wî tesîra ku li ser hunera kurdî kiriye kesekî tune bû yani ez xwe jî wek hene Xelî Ebdullah jî hebûye rehma Xwedê lê be ewana jî lê Egîtê Cimo bûye wekî sembol. Yani di radyoya Êrîvanê de bi hemû dengbêjê navdar re Egîtê Cimo lê xistiye. Yani Şeroy Bro bigire, Perapetê Xaço, Fatma Îsa ê ku em nas dikin re Êrîvanê de bi hemûya re lê xistiye. Ji bo wê jî ew fîlm zêdetir me xwest dengbêjî, bandora dengbêjî, tesîra dengbêjî di muzîka kurdî de çi bûye û dengbêjî bi xwe jî hem dîrok û wekî felsefa zimanê kurdî jî bi dengbêjî hatiye ji ber ku em dibêjin ya ewa bi nivîskî nîne yanî bi gotin wêjeya bi gotinî dengbêj anîne ziman. Di fîlm de xuya dibû çawa tu bi dilekî xweş pesna mamosta Egîdê Cimo dikî tiştê min dîtî ew jî gelek şa bû ku jiyana behsê te bike ew jî bi te ser bûn tiştê ku me dîtî weke temaşevan ew têkiliyan wisa xwe ye têkiliyek taybet navbera we de heye. Ez dixwazim hinek tu behsa wê peywendiyê bikî. Min behs kir ya ji xwe di wê fîlmê de tişta herî muhim ku tê diyarkirin ew têkiliyê mirovahî yanî ji xeynê şagirt û mamoste têkiliyê mirovahî di navbera taybetî jî dengbêj û hunermendê Kurd a ê berê qedîm de ez behsê wan dikim. Çawa bûye şagirt çawa hurmeta mamosteyê xwe kirine mamoste çawa hurmeta wî û hezkirina xwe bi wê rengê nîşan dane di fîlm de ew diyar e û ew jî ne pir bi proje bûn yanî wisa em bêjin wellahî Bülent ev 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 nivîsiye gerekî tu û Egîtê Cimo wiha biaxivin van wiha bikin ev nebû ji ber ku Bülent hem me min baş nas dike 20 sal em hevalê hev in û Egîtê Cimo jî berê niha di fîlma Evdalê Zeynikê de jî dîsa pêra ev xebat kirin. Hemû diyaloga me xwezayî bû. Diyalogê me zêdetirî wan xwezayî bûn ji ber ku Bülent bi xwe nedixwest em me bixe nav qalibekî. Yanî bixwaze azad, rehet ka çawa têkiliyê we çawa bûye, hûn çawa heneka dikin bi hevdu re laqirdiya dikin. Fîlmê de ez dixwazim hûn wiya bikin. Yanî ew jî we dît çawa derketiye. Bo me jî balkêş bû. Min vê şevê ji te pirsî. Çunku bala min jî kişand temaşevanê jî bi rastî ev axaftina Delîl min Delîl Dilaner û Mamosta Egîdê Cimo gelek bala min ro dikişîne. Yani xuya dibe xwezayî ne. Min jê pirsî hemen bala min jî kişand. Ez jî kêfxweş bûm. Min dît ku ne script bûn yani ne amade ne berê amade kirîbûn. Ew pitir nirxekê girantir dide fîlmê. Baş e tu dibêjî behsa dengbêjî dikî çandekî devokî ye ku em bêjin zengîniya dewlemendiya Kurdan e. Tu dixwazî kilamekê. Ji me re pêşkêş bikî dengbêjî bikin. Wan ewa da me got kilam zêde nîn ama ez nêrim hûn çavê welê konserek din ji xwe re. Mirov basa dengbêjî bike nebêje kem dimîne. Mutlu ez dixwazim pêşî tiştekî spasiya te taybet Servet Tosun dîsa jî li vir derê û Deniz Ekîcî û gelekî hevalê me yê li Amerîka dijî di vê fîlmê de jî hem keda we derve. Ez ser navê Bülent dixwazim carek din ji ber ku Bülent bi xwe ne li vir e. Çend cara jî bi rastî ji min re telefonê da jî ew da jî nivîsiye. Ez dixwazim tu taybetî spasiya wan bikî ji ber ku hûn van karên vir derê dikin. Hûn dengê me wekî îro digihêjin miletê me, gelê me. Em xebata we pîroz dibînin, em spasiya we dikin, em jî amade ne ji bo we hûn strana dixwazin, em strana jî bêjin piştre lê çi stran dixwazî? Dilê te çi xwest em em ez û temaşevan em tira dikin. Ez sandaliyê Amerîka çima wisa zêde deng derdikin min fehm nekir. Perê we tune. Moda ne em bêjin. Yönî ça deng dertine. Kona digerî kona wê da konê me ne Qîz û bûkê mala Hecî Qero ser bi zêr Elî Gewen û Sûre Sor û wa bi del me ne Rax û sandarê dinê ra geleke hene Rax û sanê qîz û bûkê mala Hecî Qero ji rax û sanê dinê zêde ne Felekê bê welê waylê. Ji bextê min a morî mircanê zenda zeqediyane min got kawê ku varê tu netirse zê sibê van çaxana xwe bavê me nava xerc û xeracê cîran û maliyan felekê bê Zeriyê min got bila awrê te nekeve. Çûye wezê balê me heta malê dibira felekê. Felekê. Gelek spas, saet xweş, dest xweş. Xweştir, gelek spas. Temaşevan hêja em sohbeta xwe li gel hunermend Berketê ji Delî Dîlana didomînin. Em gelek spasiya wî dikin ji bo vê kilama hêja. Bi rastî ne hêsan e mirov ji nişka ve daxwaz bike bi wî awayî reke pir xweşik bêje. Em gelek spasiya wî dikin ser navê ve. Baş e mirov ser fîlm bibîne berê em derbasî mijareke din bibine. Fîlm ez bawer dikim çend xelat jê wergirtine. Di her dawî de jî Festîvala Fîlman ya Navnetewî ya New Jersey hate nîşandan li Zanîngehê Rutgers. Ser dixwazim hinek agahî bidî me. Min rast gotiye gelo? Belê belê rast e. Fîlm gelekî misal Los Angelesê, li Hollywood û li Londonê dîsa gelekî fîlmên yani festîvalên cuda da Brezîlya bigire hetanî Sri Lanka li wir jî Sri Lanka jî çend xelat stand. Ji ber wê jî fîlm yani wekî ku min jî dît yani ev armanca me me ne fîlmek wisa çêkir me got ku em bibin me bi taybetî jî ez bo ew ê Bülent dibêjim yani fîlmekî real dibêjim ya tiştên rastî jiyanekî ku rastî hatiye û derheqê çand û hunera kurdî de me xwest em wekî dokumenterekî bi hevdu re xebat bikin. Bülent wexta proje xwe anît min got serçava ez jî amade me lê ew qas xelat hat standin em xwe xwe jî şok bûn ya rastî ji ber ku me ne bi wê rengê çêkiribû lê me dît ku bi taybetî jî ji bo wekî kurd em xwe li alemê çawa bidin naskirin yanî bi huner û tiştên bi vê rengê gelekî girîng e em dertên dervayê kurdan. Yani dervayê milet em îro Fîlma ya New Jersey jî temaşe kir. Gelek kesên biyanî hatibûn û pirsên gelekî balkêş dikirin. Yani hem li ser dengbêjî, li ser hunera dengbêjî û taybetî jî li ser Kurdistan. Yani min dît min got Bülent Can ev karekî zehmet e te serê me bixî belayê ez hatime vir min got belkî çend strana bêjim. Em wekî siyasetmedar. Ev ev serkeftin bêguman bendewariyên nû ji gel xwe tîne. Em hêvîdar in hem tu hem jî derhêner serkêt Bülent Gündüz hûn bi hev re projeya xwe bidomînin û berhemên nû derkevin. Temaşevanan hêja di hevdê vê mehê de li Chicago, eyaleta Illinois Chicago ev fîlm tê nîşandan Kurdistan Kurdistan û 18 mehê jî li Zanîngeha Chicago Delî Dîlanar konsertek ji bo civaka Kurdî û Amerîkî li vî bajarî pêşkêş bike. Ez dixwazim vê jî bînim bîra we. Têkî Delîl aliya te hunerî de yani tu hunermendekî pir alî yî. Tu li mey dixî tembûr dixî stranên modern dibêjî, dengbêjî dibêjî. Projeyên te çi rengî hene niha ser çi kar dikî? Ya proje zêdetir bêguman ser karê muzîkê dikin. Wekî din min got yani fîlm ne karê me nin, ew karê Bülent e ji ber wê. Lê karê me niha hem ji bo CD'yê nû, stranên nû, klîbên nû û yek jî karê televizyonê jî ez niha dikim. Wekî bernama şov ez çêdikim di Korek TV de. Ew jî bernamekî hunerî ye, wekî şovekî kurdî ye. Bi hemû hunermendên hevalê xwe re, dostan re em tiştek wisa jî çêdikin. Paşerojê de em binêrin yani tiştên din çi em dikarin bikin em bikin. Hinek tişt hene heta nî sedî sed nebe mirov nikare bibêje. Baş e ez zanim tu rekek dûr de jî hatî naxwazim li te wextê jî bigirim. Ser navê hemî temaşevanên Dengê Amerîka gelek spasî te dikim. Gotin te dawî jî bigirim. Eger te derfetek hebe stranekî din dawî jî sivik bêjî ew jî kamera bi te re ye em hez dikin. Derhênera me jî hez dike bibîse stranekî din ew ser dibîne. Gelekî spas ji bo Radyo Dengê Amerîka ya Kurdî Kurmancî ez bawer im ya Soranî jî li wir e. Her du jî. Her du jî ne her du hev re eger nebe jî em dîsa spasiya wan dikin. Ji ber ku rastî xebat her kesek aliyê xwe de ji bo miletê xwe yani hûn jî nav û dengê me û li vir derê taybetî li Amerîkayê li dinyayê û gelekî cara em jî yani bûyerên ku li vir diqewimin em ji we dibîsin. Karê we ew jî gelekî karekî pîroz e û serkeftî em ji we re serkeftinê dixwazin em we pîroz dikin û wekî min got em bo strana na stran zêdetir me got sohbet bikin sohbet jî gelekî spas ji bo ku we derfetê jî da me. Em ê stranek jî nizanim çi ye. Dîsa xwezil dîsa zar bûm ez ê bêjim gelekî kes wê stranê hez dikin. Stran gelek xweş e. Bi vê stranê em ji nava xatir ji we dixwazin ji hemû hevkarên Dengê Amerîka bi xatirê we temaşevanan delal hûn û bernameyan delîl. Em jî spas dikin ji bo hemû kesên ku li me temaşe kirin, guhdar kirin û em dibêjin bi hêviya carekî din bimînin nav xêr û xweşiyê de wa jî ji bo guhdarvanê me yê ezîz. Sibê ji hêşyan bûmay, bê xas û bê şan bûmay, Lê terkî lê min zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Lê terkî lê min zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Sibê ji hêşyan bûmay, bê xas û bê şan bûmay, Lê terkî lê min zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Lê terkî lê min zuhay, xwezil dîsa zar bûmay. Çawa berx bê zar bûmay, bê mal û bê par bûmay, Rihê sade dilî cîwan, xwezil dîsa zar bûmay. Rihê sade dilî cîwan, xwezil dîsa zar bûmay. Çawa berx bê zar bûmay, bê mal û bê par bûmay, Rihê sade dilî cîwan, xwezil dîsa zar bûmay. Rihê sade dilî cîwan, xwezil dîsa zar bûmay. Hespê ku mê çwar bûmay, ji ciyê ber mar bûmay, bi mama bê deng bûna, her tek tenê zar bûmay, bi mama bê deng bûna, xwezil dîsa zar bûmay. Gelek spas careke din. Temaşevanan ji careke din spas dikin, hunermendê ji dilê delal û ji we re jî spas dikin. Bi xatirê ve ji Washingtona paytext dem.